Ev e mezintirîn û berfirehtirîn projeyê çandin û berhemînana şimtiyan e li sertaserê Başûrê Kurdistanê. Elî Umer bazirganekî xelkê Zaxo ye. Wî ev sal e deşta gundê Topzawa li Berdereşt lê girtiye bo çandina şimtiyan. Li vêre sê corên şimtiyan hatine çandin û Di çend rojên bihê de ev şomtiye dikevine di nava bazarî de. Berî nûkê ez bazirgan bûm, min evê hanê ev evê şirkê vê dê min ji Tirkiyê dîna, ji berî sê salan min ji Tirkiyê dîna. Ez çûm min ji wêrê dikirî ji berî ji min ji min ji min gelek caran ji wêrê înan û gelek salan jî min li wêrê şol kir min înane Kurdistanê awirde dikir ji wêrê. Wextê min verê de şolekî gelekî besît û sehl e him milet jî dê şol bikit him îstîfade em jî bikin û îstîfade Îstîfade kir. Me rabû ew proje îna vê de ji berî sê sala me ewil gundê Sihêla çand. Li dû vê em hatine gundê Çilkî û ev sala me li vê rê çandiye. Berhemekê berhemê baş e û amil tê de şol dikin û alam tê de şol dike û û îstîfade bo me û bo hemû kesî tê de ye. Rûberê vê projeyê nêzîkî 700 donemên erdî ne û tête pêşbînîkirin rojane nêzîkî 400 tenên şumtiyan bikevine di nava bazarê de. Li dema ev proje hatiye dirûstkirin, şaye derfetên karî bo bi sedan welatî û kasibkarên vê deverê peyda biketin. Derfetên karî jî gelek gelek zehf dike li vê derê. Hemû derfetên karî me heta nûke 18,000 amil te de şol kiriye û hêj berdewam bin û şol jî bikin. Nûke heta li 25 jî heyva pênc Nûke dê rojana 100 amil te de şol bikin. Bawer bike ev e eger hin projeyê dîtir bi vî şêweyî hebin weke em çêdikin weke ez çêm bêjim heta betalî namîne di Kurdistanê de. Hemû dê alem şol kevit xwe gencê me wê me. Hemû dê şol bikevin. Ev proje ne gelek giringiya ye. Giringiya hin dem par naçe ji derve nav Kurdistanê çêdibe û ev şêtî hanê tamtir e ji yê Tirkî û yê Îranî. Hum erzantir e ji yê Tirkî û Îranî jî. Yê Tirkî û Îranî heta bi hezaratê kîlometra digihete vê de. Ev e bi saetekê tête ser pişta siyareyê diçite bazarê tête firotin. Ev projeyê çandina şumtiyan bo demê sê salan e hatiye destpêkirin û şaye vi berhemê ji bo tevaya bajarên Başûrê Kurdistanê bihinêrît û hin caran jî ji bo Başûr û naverasta Iraqê. Lê weke ev bazirgane dibêjît wan jî pêtivî bi alîkariya destê hikûmetê ye da ku zêdetir giringî bi berhemên navxweyî bihête dan. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Berdereş.